Way ew ê bide. Kî ji we dide û kî ji we bide. Belê, yani direkt çê nabe kes ma bişta. Wê bimîne xwediyê berevaniyê di ber mafê miletê Kurd li Sûriya de û Sûriya pêşerojê mafê Kurdî tê de cîbicî bibe. Ev nakokiyê îro çê dibin êrîşî ser deverê Encûmena Neştimanî Kurdî dibin. Ev roja pîroz ji me re dibêje Encûmena Neştimanî Kurdî nade alî ji wê xeta wê netewî, xeta pêkanîna mafê miletê Kurd, xeta yekrêziya miletê Kurd, xeta teayuş û aştî û aramiya hemû pêkhatê mentiqê wê bimînin miletê me di wê xebata xwe de wê berdewam bibe. Ev roja ye rojek pîroz bin vê siya vê ala pîroz de wê her encûmen bimîne di wê xetê de ser riya yekrêziya miletê Kurd. Ev ala bi hezara şehîd di bin diçûne ji bo pêkanîna mafê miletê Kurd çiqasî van dewleta xwestine miletê Kurd îbade bikin vê alê Kurd kirin yek û ev ev xebataya wê her bimîn berdewam saeta we xweş salin de em bibînin ev alaya her bilindkirî bi mafê miletê me tê de cîbicîkirî bû. Alek pîroz e, 100 salê ala Kurdî çêbûye bingeha xebata Kurd xwe li dorê dane. 74 sal ke ev alaya bi şeklekî fermî hat bilindkirin Cumhuriya Mehabad hêviya Kurda carekê di tarîxê de tehqîq bû. Ev 74 sal ev alaya bi hezara şehîd dibin de çûne. Yekrêziya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê di bin vê alê de cîbicî dibe. Ev alaya alek pîroz e, hêjayî mirovê rojê li bîr bîne, bibe sembola yekrêziya Kurdî di vê merhela hestiyar de. Aha.